Bela û xezab her hemas e. Çend birsî û perîşan bin, her dîsan dikevin ber darekotan û lêdana Hemasê. Di vê vîdeoyê de hêzên Hamasê sivîlên Xezzeyê dîre ber daran û kotanê. Ji ber ku ku ev belengazana hewl dîdin rê li ber Hamasê bigirin ku hemû alîkariyên mirovî yên ku derbasî Xezzeyê dîbin talan bike. Belê evê alîkarî û swarînê talan dike û dîbe sedema birsî bêna xelkê jî her Hemas e. Her çava sedemê şer û evê Xezze bê ye ku xelkê begoneh pêve bûne.